Buhabûna nirxê dermanan li bajarê Hesekê diyar e û gelek derman peyda nabin û her dermanxanek bi nirxekî cuda difiroşe. Lê xwediyê dermanxanan dibêjin derman bi zehmetî derbasî bajar dibe ta nirxê wî bi vî rengî buha dibe. Derman ne bi kêfa seyderiyê hek zêde bike ya zêde neke. Îro rozê derman bînin. Wê xwediyê mistewdayê berê serê 10% davî ser. Îro şerabata serê 47% davî ser. Ji bo çi dibêje rê qut bûyî bi teyarê tînin. Hek şeraba heqê 200 wereqê îro ji mer dibêje bi 300 wereqî ser wê. Ka tê bi çi bidin? Ji barî tê şinyarê lêxe û tê bişetibîn tê bi ser serekê bide hek bi ter jî bûn. Tu neyînî jî ev nexweş wê bê derman bimîne. Elbak heba tê bîne mesela tu neyî mamel deribî li Helebê ne gelek mamel jê ana li Helebê deribîne. Ew mamelana sekinîne. Ev sekna wan dermanî ciman mistewdeata berê hebû xezinan dibûn. Xwediyê mistewdeata ê tînin tehekimiyê dikin îca. Elbab 100 wereqî ji mer dibe bi 200 wereqî. Û ji bilî zehmetiya veguhestina derman her wiha erzanbûna lêreya Sûrî himberî dolar bandora xwe li nirxê dermanan dike. Çend mamelê ê reîsî li Sûrî de hatine girtin aneka. Tu dibîne ev îtîmada seydeliya ser wan bû. Dermanî dehene derdikevin beratî Sûrî. Emla sab tê firotin, dolar tê firotin. Şerabek wê bi 2 dolara bê firotin. Ê wê ew 2 dolara 2 dolar heqê wan 1000 werqî. Ême 2 dolar ême 200 werqî didime. Ê wê her bi hezarî bidin nayînî Sûrî re. Û gava gelek derman peyda nebin helbet wê nirxê wan buha bibe. Îro ro dermanê dixtê gelek jê feqedîne. Ê sikerî tune ne. Derziyê sikerî ne li cem hikûmetê heyî û li seydeliya jî tune ne. İlim hek beranî sûq soda evana jî derziyê ê ê sikerî bên divê li beradê dibên. Ê wê eva ev çentekê xwe ra jî bê biger ev roka hanê giş lê belkî fesidî bijî. Wekîlê belavkirina dermana yên fermî nemane û tenê tacir ew dermana belav dikin. Ebdilîlah Salih wek tacirê derman dibêje astengiyê veguhestina derman bêhtirîn nirxê wî buha dike. Mişkila wê şehn girkî buha bûyî. Îro ro gava em derman tînin ji Helebê ew ji meselen ji Şamê em tînin em teyarê tînin teyara kiryayîna buha bûyî. Yani serê yani bi qit'a ca distînin serê qit'ayê 50 werqî dabên ser 30 werqî dabên ev sebaba yê şehn yani sebaba yê ne em ana îro em ticar ew mustewdeat em tînin sebaba yê giş şehn mesela seyara tê serê seyarê mesela 200 300 dolarî ji seyarê distînin heya digê vê dekê. Hêfe em jî yani ekîd ribha me ew ne ew hamşê wilo tu dibêjî bes hamşêk tê ser û ribhak tê ser giş sebaba îna şehna şehna rê û şehna çika rê û gumrika wê çika wê distînin siwan Cebhet Nesra bin wala ê din bin wala ê din bin em giş ew distînin sebaba ev û dermanê meqtû îro ro û kela nemane li vê dekê. Wî giş destê ticara de yî û kela nemane. Fetacir tînin gava îro îro ez qit'akê bînim ew qit'a li sûkê tune bi û ez em haceta wî li sûkê hebe û teleba wê hebe bûyî wek tişkî tehekum muraqebê nemayê meselen ew tiştê muhasebe muhasebe nemayê fe tehekûmî tê bûyê mendûbîn û meselen mustewdeat tehekûmî van tişka dikin ji ber wekela nemane û reqabê nemayê. Û pirsgirêka buhabûn û qutkirina derman dihêle bar li ser milê welatiyan giran bibe. Di dema ku bajar di rewşek aborî aloz derbas dibe. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.